Li Midyada Mêrdînê karsaz Masum Altunkaya li taxa Bahçelievlere avahiya dibistaneke taybet kir. Paşê jî wekî hîbe da Wezareta Perwerdeya Neteweyî. Xêrxas Altunkaya serdana dibistan û xwendekaran wê dirê kir. Li Bahçelievlera taxa Midyada Mêrdînê avahiya dibistaneke taybet ket piyasê. Karsaz Masum Altunkayayê ji navçeyê jî dît ku hewcedariya taxê bi dibistanê heye. Lewma jî ket dewrê û avahiya dibistanê kirî. Karsazê Xêrxwaz paşê avahiya dibistanê ya ku ji 24 polan pêk tê wek hîbe da Wezareta Perwerdeyê. Karsaz Altunkaya serdana dibistanê xwendekaran kir. Niha li vê dibistanê nêzî 1200 xwendekar perwerde dibînin. Ev derjî ya got aîla wana ki bi desteka wa navê wa malûm me serdaniye me gotiye Altunkaya Ortaokulun navê aîla wanekiya. Ev mekteb heqeten bi desteka wa tişkî zêde lüzum û mihîm bû melvê meheleçê kir. Xwedê ji wa razî bê. Xêra wilo bi 2200 zarokê min hel vê mektebê xwandin û dewam dikin. Müdürê Perwerdeya Neteweyî yê navçeyê Abdurrahîm Demîr ji bo spaskirinê plaket da Karsaz Altunkaya